Merhaba ji te. Merheba serçava. Xêrê hatî. Sax be Xwedê ji te razî be. Em kîjan gundî ne? Mercê ne. Dê û Meryayê. Qen te nas. Ez keşka Mehmûdê Eyşê me. Mala bavê min Merskî ne. Tu ji wir hatî vir? Ez ji wir bûk hatime vir. Tu bûk hat vir. Te çilo kir? Te hez kir tu hat, tu reviya tu hat, te çawa? Naz nereviya me. Min xwestin. Min xwestin û min xemilandin û min anîn. Ê baş e. Ji te re rehela te çi çêkirin? Rehela me wê çaxê hindik bû. Çi bû? Hez bazin hez zêr ji min çêkirin al me. Ê baş e. Diran miranê te zêr kirin? Diranê min jî zêr kirin. Ê baş e. Na ji gund derketime. Tu derketî? E. Çûkaniya te wan li gund derbas bû? Çûkaniya min ew. Ê we berê li gund çi îş dikir? Me li gund berê paleyî bû, gêre bû, zad me diçand, me diçinî, wilo bû. E. Ê kêfa gund, eziyeta gund çawa bû? Ê wela eziyeta gund hebû. Wela. Apê me eziyet te dikir ya na? Ê ma em çilo bikin? Me her da eziyet dibû her. Zarokê me hûr bûn, av dûr bû, berê av tune bû. Me piya dikişand, me paleyî dikir, me gêre dikir, zarokê me hebûn, me dew dikila, me nan çêdikir, nanê tenûrê yanî ziyed me bihart berê. Eh, wan jî bihart û me jî bihart. Erê ha. Ê ka tu ana hûn hatine gund hûn çi karî dikin? Ana em hatine gund em dirin İzmîrê, an hayca vî çaxê em tên gund ser tiriyê xwe ser rezê xwe. Em tiriyê xwe lê mitqateyê dikin heya çêdibe em tînin em dikin pelû dikim dim ji xwe re dihesirînin. Ka tu çawa dikî tu kar ji ber serî qal bikî. Ana kayê lawik têxe kîs. Ev tirî. Ev tirî ye. Tiriyê çi ye? Ê merzone ye. Ê merzone ye. Ê tiriyê merzone dimsayê xweş ya ê. Ê merzone dimsayê xweş e. Û tirî Û çawa dikin? Anha ê têxe kîs, ê pêlekê bihesirîne. Ev camerana kî nin? Her du layê min in. Layê te Xwedê wan ji te be. Sahabe qawet bi ji we re. Kam kar we nas bike? Navê min Evdilselam e, li Îzmîrê me. Ez hatim alî dê bavê xwe û em ê hesarê niha bikin. Baş e. Em te jî kar nas bikin. Merhaba ji te. Merhaba sça. Navê min Brehîm e, ez layê Kazim im. Ez jî ji Îzmîrê hatim alî bavê xwe. Baş e. Em alîkariya wan dikin. Hûn hatine basêqa xwe bibin ez bê. Erê em hatine mitbexa xwe deyne. De baş e. Ka ka karê hûn dikin hûn karê ji me re qe Wala bêjin. karê ku em dikin em dirin nav res, em tirî diçînin. Diçinin. Em tînin dixin qasa, em tînin malê. Erê. Em em dadigirin. Û em diperçiqînin. Awil em dixin kîs. Wê niha birê min jî hisarê bikiş wer. Awilo yê. Em qasakê dadigirin. Heta ku Hepîvala dibe em yek di dadigirin. Huna giran nebe. Texmîna we qasak tirî çend kîlo dimsê jê bê? Şîre. Şîre. Ye qese. Bise tu nebêjê te. Ah. Qese wê çi çend jê bê? Wê hema hema ez bê distê nêvî bike. Distê nêvî bike. Ew texmînî çend kîlo yî? Çend kîlo, 30 kîlo wê. 30 kîlo. Qasek sê qase 30 kîlo şîre der. Ê şîre çend kîlo dim jê derdikeve? Ser tirî bîn mesela ku tirî bi av bi mesela Gor wîna şîrê derdixîne. Ser tirî dimîne. Ê wexta hûn dikin şîre. Xaltikê. He. Wexta hûn dikin şîre. He. Şîre jê çû çû çêdibe? Jê benî çêdibin. Sa benî çêdibin, bastêx çêdibe, dims çêdibe. Dims çêdibe. Eh. Ê ka ana hûn şîre, ka tu karî şîre pêş me ke? Ana ev şîre Me ev şîre ya serê giri. Ev a serê giri ê bikeli ê bikeli lao. Îca ew way wê ew jî ev şîreyî gokelya gokelya îca wal wê de layê min ard ew jî şîreyî tê di hev xistiye. Îca govkelya îca em ê avî ardî berdin nav. Erê. Em ê tev bin bi dar. Em ê li hev xin li hev xin heya ev jî bikele. Erê. Ê bibe çi ev? Ê bibe pelûl. Ê bibe pelûl. Ev ê bibe pelûl. Îca em ê beniyê xwe tê dakin. Tamam. Îca em ê beniyê xwe deynin wir. Ka te benî hazir kirin guzê xwe? Way e. Tu çawa wan hazir dikî? Tu ka ji me qal bike. Wan jî em tînin qinin. Erê. Em dikirin em tînin em qina dikin du perçe. Erê. Û em nerm dikin. Qederê nîv saetê davê dimîne. Û em wî ca tînin, em tayê xwe dixin derziyê û em dar vedikin wilo û em van darka dixinê û vana. Tu ana çawa te nav şîrê xê? Ana kago pelûla min nekeliya. Pelûl keliya me ahulun da dakin. Û çend derba nav da dikin? Du derba. Du derba. Eh. Heya xwe bigirin? Heya xwe bigir go zeîf bim beniyê me mê bikin siye car. Erê. Zeîf bim sê car. Eh. Ê ja wexta Wextê go hişk bû law em ê wê jî dirwayê bimînin derve. Em ê wê jî deynin têxin paçkî tişkî raxin em ê deynin ser betanikê bavên ser heya xwê da. Em ê wê jî ard pê dakin wê jî raxin rokê li derve ser şerîtê bihêlin û dû re ji camê hilînin. Tamam. Em ê van darka jê kin em ê ji xwe re têxin kartonê bibin İzmîrê. Ê baş e. Eh. Ê dimsa te? Dimsa min jî anha got çêbû. Kam karî tu ji me qal bike? Te Eh. şîra xwe çê kir. Te birî ja ê dimsê te çawa kir? Ê dimsê jî şîra xwe li wir kewitî. Li wir kewitî me dî zelilan. Zelilî me anî berdavir. Me beravir da me agir wa dabin. Heya got çêbû dimsa me. Got çêbû em ê awilo bikin. Awilo em ê awilo bikin got dimsa me sê niqut bû sê niqut dimsa me çêbû. Em ê Karî tu tenê dike apê me jî alî te dike? Alî me dike her ew jî alî me dikin. Camê têxin em ê têxin firaxek di got sar bû camê têxin galona û em ê bibin. Em ê bifiroşin ya em ê bibin. Eh. Ê dimsa we gor bölge goro meriya dimsa ena xweşa gundê we ya na? Ê wela wilo dibêjin. Hema her kes jî her kes jî nizane dimsê çêkî. Niha eyb e mero bêje yanî her kes ji dimsa me razî ye. Eh. Û heya bastêqê jî wilo. Bastêqê hûn yana çêkin? Ya wela got ji ber benya bimîne mê raxin got nemîne. Sibê me nikarîbû me got we got ew ri şilî be me nikarîbû çêk. Aha wilo. Xaltîkê He. Va me me karê we dît. Eh. Berê wexta we dikir. He. Eziyeta berê û ana wek hev e. Ana eziyeta berê hebû û anha li vê dekê wela rehetî jî heye law û îsan nexweş dikeve îsan nerehet îsan nerehet ka bokê me dêşin bi Quran em bi zor dikin. Wele berê te'b jî hebû û rehetî jî ne yanî em nedêşiyan. Niha îca rehetî mero dêşin. Erê berê me ziyed dibard. Zarok bûn, av tune bûn, dindirû di ceyran tune bûn, çemaşûr tune bûn, me bi desta kuncîl dişitin, tu layê min î, me bi desta paçkê zarokê xwe dişişt, me ziyed dibard berê. Ê kêfa berê hebû? Hebû baş bû. Ew çi bû? Kêfa we çawa? Hela Xwedê te bihêle baş bû. Baş bû. Ê xaltîkê berê wexta televîzyon û telefon û tişt miş tune û radyo we çer dikir? Pêdawiyê televîzyon derketin. Erê berê tune bûn. Çi bi zilam diciviyan odê tijjet bûn. Şevêr dikirin, berê çayê tune bûn, mewîj dixistin teveka û datanîn ber wan. Heya 12 şevêr rûniştin yextiyar û li hindir rûn şevêr dikirin. We çe dikir? Em jî rûniştin. Henek Henek bi çîkê dilîstin ji xwe bi hingulîskê dilîstin zilama em jî ji xwe me li wan dinerîn. Qerf û henek û çîrok ê tu zanî? Hebûn hebûn dikir. Wallah ez nizanim law. Çîroka jî nizanim. Na wallah ez nizanim. Abê ka tu çi karê dikî tu karî ji me re bêjî? Ez niha Hesarê dikim. Erê. Em ji İzmîrê hatine. Ji İzmîrê hatine. Belê. Yani em ê min gund mezin bûne. Badê gund vala bûn em çûn İzmîrê. He. Piştî 10 sala di gund vala ma. Piştî 10 salan gundê xwe vegeriya. Baş e. Niha em Hesarê dikin. Ê berê we li gund çi dikir? Berê dîsa paleyî bû. Dîsa rez bajotin. Miştaxe bû. Mewîj çêdikirin. Baş e. Dîsa ev hesar hebû yanî. Ê bereketa berê û ana eynî ye. Na nema wek berê yî sate. Berê Mehke devam dikirin. Mehke. Belê. Êca niha hindik ki tay hefta ki nehter wî dîsa dirin êgo tê îşê xwe dîsa vedigerin mîna xwe. Çend mal vêdenê dimilînin ê divedigerin bajaran. Ê baş e. Bunu derbas dikin. Ê qawet biştere. Xwedê ji te razî be. Xêrê hatî. Sağ be. Xwedê ji te razî. Kamana çi durumê de ne? Ha pelûla me hazir e, ja me pengê xwe tê da kir. Pelûla me weko xweşik xuya ye. Belê. Sorik e. Zer e. Zer e? Belê. Sorik e. Sorik. Sore. Sore baş yoksa zer bi baş? Her du jî baş. Her du jî baş. Kam kayin te naz bikin? He? Kayin te naz bikin? Ez naz bikî? He. Ez Leyla me, ez Xalê Kazim, ez xwe buka xwe ha wê me. Tu ji vî gundî heslê xwe? Ez ji vî gundê min mala bavê min li vir bû, mala xezûrê min a malbê de yî. Navê bavê te çi bû? Çelebiyê mala Hecî. Mala Hecî. Ê ka tu li gund çi gişî dike, çi karê dike? Ez tiştî nakim, ez hatime gerrê ji xwe re. Tu hatiyî gerrê? Tu li gund mezin bû ya ji de bajar? Ez gund mezin bûm, ji zarotiya xwe û heya niha min çolik nema got min nekir û şixulik nema got min nekir. Weysa 30 salê me tişkî wila em çûn İzmîrê bajar. Ê baş e. Wilo digot, pelûlê ji ardê hûrê. Wekî di meselê we çi hebûn ser pelûlê û ser beniya? Wa wexta wan rûdinişt we ji xwe qala stran mitran we tişt nedigot? Stran miran me digot çawa me. We çi digot? Bîra me çû la ma Gelek stran bîra me. Ma ja Torunê me çêbû. Çi eleqa û yaş û strana hevê? Hiç Mero nema, kîjan hiç- kîjan hiç emrî çûyî, mero hiç kar çûyî. bêj? Hiş û aqil çûye. Çima? Hemil van bajara û di wan apartmana de em kwîr bûn em pîr bûn. Wa îca pelûla me çêbû la. Erê. Îca va me benya tê dakin. Tamam. Vê dekê gelkî germ xalo jin ha. Hebikî te bin di biqediman da Brahîm lu. Ma tu rûnê? Ez ê birûnim ku ez bigirim benya bigirim. Ka îca bid min. Ew ta nav ev ketî. Dawiyê mî vek. Germ germ dist. Ber ber. Îca me tê dakin û rax dalqînin. Hûn ê çend cara tê Em ê siye go zeîf bin, em ê siye carî tê dakin. Ev zayîf e, ew sê caret tê bêdar. Yani go zayıf. Zeîfbûna wê ji gûzbûnê tê. Gûza Na. wê zeîf. Na ji pelûlê. Ji pelûlê tê. He. Pelûla yê go zayîf e. Hadi hada ji bo wilo pexit selam. Ne niha wilo dadirîne. Erê. Heta ku ziwa bibe gamê dalqî. Teşqala wê wilo zehmet. Wexta tu dixwî tu nabe zehmet. Berê min nizanbû niha ez zanim ya zehmet e. İja tu nema dixwe. Na. Ya da tu hindik hindik dixwe. Îca Na ez wê nema çê dikim. Wê roj pîreka xwar dibê bine bî daha benî isteme. Benden istemem. Nema benya çê dikim. Tebik boş e. Kursiyan. Zehmet e. Ya aslında ne zehmet tu tabi gelenek. Millet tên ser herdê xwe, tên ser çika xwe. Gelenek ez zanim. Em dirin gundê dijî werê mesela millet tê ji xwe ser nav gundê xwe. Niha go zamanê me ro hebe xweş e. Erê. Te fêm kir? Aynı. Gam tên em Herkes vahidin. em îrçîn e. Zamanê me tune em dibê xwe da ro ber ro em herin bin vegerin. Beg memleket. Ga go niha go me ro li vir bi xweş e. Bênafire em ê çêkin. Rast. Te fêm kir? Hûn hecele dikin û xwe dibetilînin. Erê. Ez de mümkün ona. Ha mêde nîwan. Feniya. Hêdî tên ser kamera înexî. Wer vir. وەکو حەبکێکی دەرەحنە والله رحمة. Na havul چکی ڕەحنە پایولەوە Yine hina hina bena. نا والله حەبکی Çe bibi. Ma ne me hebki dime çi tebliğ kiriye me art tebliğ kiriye işte. Wala radixin. Hatta em hemûşka xelas kin. û ya dawiyê got me hemû ev xelas kirin. Û ya me dest vana kirin. Hûn ê ja Turk din lê. He, Hûn ê carek din çêkin. erê. Carek din. Te cana te dîrok mîrok ber digotin ne? Erê ji ber. Geç çele biye mala. Erê ji ber bêj. Pêş. Ma dve çe dibi. Çê bi çê bi. Mam hatin ji bo wilo tu xwe fedî dikin. Ma ez nizanim ez ê çi bêjim. Tu ji min sual bik û ez jî bêjim ez nizanim Ka bêjim çi. tiştê tu zani bêj ma. Ya ez kuzan bêjim çi Stranê bêjim. zani bêj, çîroka Stran. bêj. Stranê zane zane stranê go davê ser bûka zane. Ez berê wek min tir ba bûm berê min stran gelkî da. Pêş pêş. Ez a dila bêjim ez çi bêjim. Ew jî wa xalê xwe ye. Ew xalê xwe dil ketibû. Em ê a dila bêjim. Ew xalê xwe dil ketibû. Bra. Xalê wê siye. Siye çar gün girtibû. Wille. Xalo kaz. Nari. Wille. Tu a çenda bû? Ez niha. He. A yekê. Pêçi. A sonê Vekiriye. He. Bise. İca ew birê me di salkê çûbûn eskeriyê. Erê. Birê min siye bira bûn. He. Di dil Beyrûdê bûn êmenî biçûk li vir bû. İca birê min jî çûbû eskeriyê. İca rehma Xwedê li miriyê hazira lê bi got kî ji eskeriyê dihat. Ca min çût pêşiya wan. Digot law Tirko eskeriyê bû law te layê min nedî ew jî dibê na wela xaltîkê. İca dibê ê bê bê bixêr. İca dibê a wê çaxê tu çi pêşiya min wê çaxê tu dil ketçi min. Min got wela ez nehatim pêşiya te û min tu neyçi. İca tên gund gundê mala bavê me. Li wê de xalkî bavê me heye. Layê xalê wî dibê wela xezûrê min rehma Xwedê li miriye hazira lê min dibê wela em ji layê xwe li jinkê digerin. Layê xalê bavê min dibê wela siye keşkê xwarziyê Mehmûd hene. Tên tên bavê min rehme lê ne li mal e. Jinbira min e rehma Xwedê li miriye hazira lê bû ca min e. Dibê wela heşa min ji xwe li çêlekê li nogonkê li tişkî digerin. Jinbira min jî dibê keçê amo ji bi Quran evê wilo ya qişilîk em ne li heywana digerin eyn em li jina digerin. Erê. Û ca hatin got wela wilo ye ê Xwedê qismet kir. Erê. Te dî te jî dî diye. Ne min min ne îca tim dibê çi? Ne were. Tim dibê çi dibê hatime min tu necê berê kwar hebû tu nav kwara direviyay min got ez ne nav kwara direviya. Tedît kirin xwe. Û ca tu wê çaxê dil ketçi me. Ê ba û ana her du jî dilê hevin wek got. Em elhamdulillah ama zarokê me çêbûn elhamdulillah. Siya xwe hem çun xêliya wê bûn. Elhamdulillah. Merska xêliya wê. Ha mesela me wî wilo yî. Çîka. Êrê em dil ketin hev de em 12 salî bûn me şev hez kir em dil ketin hev bavê min got na û min got ebeden wî jî got ebeden heya ew keçik be ez kesî nayînim min jî min got heya ew bêkar be ez jî kesî nakim û bavê min nedixwest û bi zor heb bela qane bû yanî qane bû got ez ê te bidim bes Rebbî ne ser xêrê bi Xwedê bi xêrê nebîn tu nebê ohyayê li îro Ê çawa bû tanî? ê aynen aynen wilo ye aynen wilo bû aynen wilo bû ka xaloşik. Xwedê we pevrin. He? Yen zarok elhamdülillah. Du lawik û siyek keçik. Xwedê behra we jî bihêl Rabbî Xwedê te jî got bêkar bî Xwedê miradê te bike inşallah. Lê lê yadê navê min besnayê navê min besnayê Li min çîçeka destê we fendiyayê li min kul û kedera xort û cahil û tevle yixtiyarayê Li min şekir nebiyê li xopana Stenbolê bi sê dev û lêvê xorta dihilyayê Li min çir û fener û karebya gopê dikeve li devê soqaqa deriyê nû camiyayê Li min kevoka serê refayê li min şêrîna ber dilê dê û bavayê Li min keroşka nav lemayê yadê min got li min keroşka nav lemayê Li min kevoka serê refayê li min şêrîna ber dilê dê û bavayê Li min besnayê min besna Xelîlo Bavê min xêrê bike xêrê nebîne li berika Mêrdînê genimê sorî sorsinî biçîne zîwana reş li şûnê hilînê. Wala ya bo çima te ez ê neda min xortikî çax û penga min dê. Te ez ê da me Îbrahîmê Temo Spî ku jê dora Sîrec ke siwarê welaqê xwediyê kurkê qetiyayî. Ma ne layê Temo tu cara bike rîşê dinyayê nayê hewar lo o o o ax deya bo o o hewar lo o o o ax deya dê deya bo o. Bes nadibe Îbrahîmê Temo pîse bikêr nayê. Mîna pisîkê hêkayê got digerê li qelaçê sirêçkê mal bi mal ser motkayê. Bê çi qesna milê wî pehniya bo mîna hostê kewarayê. We qerpal kiş qerpalê navorzayê mîna heriya berbinê çalayê dixana li berbinê beştayê. Mîna kûçkê Xwedê zanê ser sergoyê wek vî qoqê serê qesrayê mîna qunkê şewitî nav rezayê darikî ji wan darê tenûra mêrê heft jinayê. Ez ez ê xwediyê gunehê we bim ji heft şeva şevikê dora min ê. Şeva go dora min bi yek qînakê go bê ji palêya bergê destê xwe bavê guhkê li hêfê bikevê nav gihayê. Wele ji xên bêne qirêja xwêdana pareya bergê pêv jê nayê. Li min dê û bavê min heram bi xewa çavê min hêsîrê min evdalê min qijokê di ber keftarê mêra dinayê hewa rilo o bine sirî destê min dey destê min diricif. Hewa rilo o o o wax deya bo o wax deya dê Besna dibe tilqam û qilafeta layê temo dimezîne mîna ew şeqal û beqalê dora Nisêbînê. Gava Brehîmê temo berê xwe dide welatê jorî. Nav koçer a seriyê penêr ji mirtînê li bin sîha darê dar çinarê min dike hêlanê û dihejînê. Ji sibê heya êvarê ji min re dilorînê. Gava dibê var destê xwe davê ser hebrîka min î sor û şîn i ser rûkê min hiltîne gava ramîsankê ji rûkê min distîne. Wey Rebbî melkemo ji ezmanê hefta dakevê. Wê kelîkê rihkê min î şêrîn ji nava 366 nefera laşê min bikişîne. Ya bo ji nîvanê şevan û pê vê gava destê xwe davê guhkê li hêfê dikevê nav li vînê. Mîna mahrikî ji wan mahrê reş go xwe li min digerînê. Li min dê û bavê min heram bi xewa şêrîm çavê xwe nabînim. Gava fereca sibê lê dixîne xelkê gundê me dest bi kar û şixul û emelê mala bavê xwe dikin. Bes nagoyê ra bê lezikê dilezîne sindoq û sepetê mala bavê xwe dişkîne. 12 qalib sabûnê etara jê derdixîne. 25 teneke dohnê gazê ji ava sar dikelîne. Ji sibê heya êvarî bi taxima bi sêng û berê xwe dikevim. Bi hikmê 12 roja ez ê dikim û nakim kef û kincûka Girêza Brehîmê temo ser memikê xwe re binêz namihîne ma warilo o o. Deya bo ox deya dê Bes nadibe ez ê rabim Kiraskî ji delalê dilê xwe bikirim ji cawê berê ji cawê malê Ez ê bavêm ser cilhekê darê cem Yewsiko cem Îsiko cem Lehdiko Ez ê bêjim lo cilhek no ez ê di bextê we û Xwedê dihûne kirasê delalê dilê min re binê gelkî başî bedew çêkin Ji bo xatirê çavê min xezalê Ez ê bişom bi ava çemê newalê raxim ber sîha darê dar çinarê. Min got belkî wezê lêkim bejn û bala xortê serxaniya kekê behrî xalê sarê. Min nizanîbû wezê lêkim bejn û bala Brahîmê Temo spîkujê dora sirêçkê siwarê welaqê xwediyê kurkê qetiyayî. Mane layê Temo ticara bi kerîşê dinyayê nayê hewa rilo o o o ax deya bo o o ax deya dê. Nema. Saet xweş. Saet awa xweştir. Cîranê bi cîranê di wereqê wê hebû girêda kefiya kitanê denkê bankên cîranê go hey dêm herin dîlanê dêm herin dîlanê go mala xirabê xirabê mêrkê tel ber mirnê yî go çawa dikevî dîlanê go mêr bimrê law bimrê Bav bimre, bira bimre, ez nakim terka dîlanê. Binya mala bi cadeyê û li ser mala bi cadeyê. Dawet li deriyê me yê heqê cîrana me heye. Her kes bi kêfa xwe ye. Wextê mêrê min tune bi, wa birakî me heye. Xwediyê qelenê xwe yê çavî li hezarî zêde ye. Ew nebû yekî di, ew jî nebû di duwe di şer'a Muhemed sisye de. Cîranê bi cîranê bi cîranê bi lewendê Sêng doşek bi elî bi zendê Destê xwe bi destê min da Kêlîkê min hengo vendê Te aqil serê min stendê Cîranê bi cindiyê min hala serîkê neriyê Qisûr bejnê nediyê Hingî milê neriyê Aqil serê min firiya Aqil serê min nediyê Tiştê wilo bi nediyê Ez qurbana cîrana xwe bim. Cîranê bi cîranê bi cîranê bi lewendê Sêng doşek bi elî bi zendê Destê xwe bi destê min da kêlîkê em herin govendê Te aqil serê min stendê Cîranê bi lehanî xwe girê da berîvanî Xwe girê da silîvanî Şixulê dora qamişlo Wan kêlekê xwe danî Xwe berdayê bi giranî Wext berdayê bi giranî Ez qurban cîrana xwe bêm. Cîranê bi cindiyê hala serîkê neriyê qisûr bejnê nediyê hingî milê neriyê aqil serêm firiya aqil serêm nediyê tiştê wilo bi nediyê ez qurbana cîrana xwe bêm. Cewabik ji min hatiye mêrkê cîranê miriyê ew nebû yekî di ew jî nebû di duwê di ser'a Muhemed sisye de. Cîranam kiniko, sebra dilêm kiniko, Ez qurban cotê memiko, Tema memkê te xweş in, Wek wan dûvê hiliko, Wek bezê pişta gurçiko, Mîna dûvê hilika, Wek qeymaxê berxika, Dermanê devê lawika. Bela têkeviyê ew jî bi hinar van keçikê bejên çinar serê memka hatî xwar dest bi qapana bê xwar lê sibe Hiseyna rema al. Yar de yar yar de yar yar de yar qudretê topa Xwedê rih ketê bayê cina pê ketê çima tu nayê dawetê gelkî kêfa mişter tê ji wê qirka te yî gewr tê sêng û berê te gewr in mîna pelêl kaxetê ramîsankê bide min we xêra te û bavê te tê. Yar de yar yar de yar yar de yar yar de yar Mala eyda heciya mi carik lê neriya Xurm û xurm xuş û xuş nal bi nal Gava çavê min keçkê ket tiştik ji nava min qetiya Agir ket mala Sofiya. Wax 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 Sofî şewitî Sofî. Ew jî çû. Yê mamê bavê ne ma ev stran ma xwe ne min got ki. Ev stran ne min got ki. Hacî İbrahim ji ber min çi bû xelkê ji min digot Xidirê Hebîsî û keçikayî. Ez Xidirê Hebîsî bûm. Go heyvê tu heyva min î, sebra li ber dilê min î, Ez geriyam darê dinê, min kesik misla te nedî. Ez geriyam darê dinê, min kesik misla te nedî. Min heyvê dî ser kaniyê û min dest avêt girskapiyê û min ramîsan jê stendiyê, ew bi hêdî wez bi zoriyê. Heyvê dinya buharê, Tê gulal serê darê gava çavê min lê ket ez ji hewa hatim xwarê. Heyvê te din negorî ez dil û can ji te re bi gorî zanî dinya bi dorê serxe şêrînê jorê. Çavreşê keça kurda çend sala mam li benda nazik û gewr û rinda serê min ji ber bilinda. Me heyvê dî ser xaniya, şewt avêt her çar ciya û me hewar kir gundiya, van serek û zêriya. Me hewar kir gundiya, van serek û zêriya. Heyvê tu heyva min î, sebra li ber dilê min î, wez geriyam darê dinê, min kesik misla te nedî. Merheba. Merheba serçavê me. Bere. Em îro li kîjan gundî nîn? Îro tu li gundê Mercê yî. Merca û Merya jê re dibêjin. Saet xweş. Em karin te nas bikin? Navê min Kazim Birehîmê Ehmedkê Qaso. Hûn îro li çi gund çi karî dikin? Bi Xwedê îro gund wextê mehserayê wextê tirî yê bastêqê em çêdikin. Ji xwe re neyê benya çêdikin, dimsê çêdikin. Li gund jiyana we çawa derbas dibe? Wele gund jiyana me Xwedê zor e yanî însanî got êmek ya wî tune bi zor e. Heyat şertler paxlî tişt buha bûne û û Û qîmetê fera nemayî mesele. Berê te bi hezar wereqî kar bû tişkî bikî îro hezar îca ma milyarek maye şûna hezar wereqî îro. Qîmetê fera nemayî. Debariya we jê nayê yani. Debarî tune û ê mekliya me jî tune wele. Nanî qismê em tu şixulkî resmen neş neşixulîn ku em êmeklî bibin. Niha zarokê me elhemdullah ew êmeklîn ê me êmekliya me ez û maliya xwe wela êmekliya me tune ev meaşê yaşlikê derdixe. Ê lê gundê we mekteb, taziyevî, sağlık ocağı, qehwe mehwe hene? Na ev tune. Mekteb gundê we? Mekteb di 1960 di mekteba me çêbû wê çax gund Tije bû, zarok hebûn, însan tê hebûn. Piştî wê çax zarok çûn mektebê ji xwe re. Îlkokul te dît xwendin. Û piştî ku îca ev gund vala bûn çend sal a gund nexweş bû. Xwedê em me mala xwe bir Îzmîrê. Gund hemû vala bûn. Heft sala gundê me vala ma. Piştî heft sala hikûmetê emir da got ê got köy dönüşü got serbest bela bên gundê xwe. Em hatin îca mal xerab bûn, rez qeliya bûn, çîk bûn. Îca hikûmetê hinek meseleyê destek dan însana. Ê got 30 milyar, ê got 20 milyar, ê got 50 milyar, got herin qesrê xwe çêkin mesele malê xwe ê got xerab bûnin, derî meriyê wan tinin. Em hinek destek man, hinka hat malê xwe çêkir û hinek xwedê nihayîn xerab benin ew çûn. Li dîroka gund, gundê we ev çend salê wê bûye? Dîroka gundê me nêzîka 500 salî çêbûye. Yani bavkê ku pêşiyê me hatine 500 sal çê. Ê çend bavik hatî vî gundî? Çar bavik hatine. Ji ku hatine van bavkana? Bavkê me em ji Merca Seyîdan e. Bavkê me ji mer dibê bavkê mala Evdirhmên ji ji Metîna û bavkê mala Meto ev pismamê hev in. Ji Merca Seyîda hatin Merca Omeriya. Wêca çend sala bê manin bê çînin hatine vê de merca me xerabe bû. Xirbe bûn hem. Bîra me mercê wê çax divê av di ser re çû dora wê qamir bû. Hatine rokê hinek tên avê de em dibê te ber pez nerî got hatin vê de nerî got av heye. Dibê rabû ji wê de hatine got çi xwedê me herin. Îca berê xirbe bû tir tune bû wê çax kil. Xanî çê dikirin ê got Piştî ku îca ev bavkê me hatin du bavik hinek ji nav Helmiya hatine, ji Kindêrî bê hatinin. Mala Hesenê bavkê wan, bavkê mala Hesenê ji Dêr Teyarê hatinin. Û bavkê mala Horê ez ji te re bêjim ew jî ji nav Dêr Teyarê ji wê de hatinin bavkê mala Horê. Û bavkê mala Mela ji wan re dibêjin. Ew jî dibê mala Mele Seyîd in. Ew jî ew jî hatinin. Çar pênc bavik hatinin mercê vê de vê de ji milk dora mercê beyar bû herekê hatin ji xwe hin milk ji xwe zeb kirin wê za pere tune bû ê got ji xwe digot filan derê ji min re ji xwe difetihandin hemû dar û ber bû hemû dar û ber bûn deviya bine hewa vê de bû hemû Û ji xwe re ave kirin û bal çend sala wê te û ca ê got ji xwe re cot kirin û ji xwe re heywana cot dikirin ga bûn. Û ji xwe re îdara xwe bajar tune bûn. Her kesî îdara xwe bi zadê xwe hinek cah çandin, hinek genim çandin, hinek nok çandin, hinek kizin çandin bi wê de îdara xwe dikirin. Dawetê we, teeziyê we, lîstikê we, civatê we çawa bûn? Tazî berê ev cihê taziya qom wilo toplî tune bû. Ê ku arkî dimirin dihatin mala wan serxweşî didan wan. Da dihatin milet çawa dihatin? Destvala dihatin herkes tiştî. Bi Xwedê destvala dihatin. Na erê destvala berê destvala dihatin. Vê dawiyê hin xelkê şekir tanî, hinika kîsik ard tanîn. Weşter bêjim vîta yaxê hebû ew teneka vîta ew danîn anî pêşî û îca ayreten jî pîreka çûn serxweşiyê wan herekê sênîk ard tija ard dikirin dibir mala cihê taziyê mesele. Bo ku nan manê xwe çêkin. Berê wexta li gund yek wefat bikira we çawa dikir? We televîzyon vedikir, we radyo dinerî, we riya xwe jê dikir yan? Na, wê çax televîzyon tune bû li wê çax. Ê ku gund meseleyekî rehmet dikir, Gundî hemû çûn tirba wî dikolan bi bivira û bêra dikolan. Ev çîk tune bû ku aletê ku bikolin. Bi bêra dikolan gundî hemû lê civiyan adê wî çê dikirin bi kevira û wî didefilandin û dihatin cihê tazî. Ê dawetê we çawa bû? Dawetê me ê berê dawet mitirb hebûn. Mitirê Mehsertî hebû, Hemekî Cemîlê mitirb jêr digot, Ferho hebû, Ferhê mitirb hebû, Xelî hebû li zirnê dixist. Zirne hebû û Ferho li ribabê dixist û Rehmelê Cemîlê mitirb Cemîlo hebû li defê dixist. Defê. Dusiyar wa Xelk diraqisîn, xurt diraqisîn û def lê dixistin û ew dawetê me ev bûn ya mesele. Li Gasînê çêdikirin. Ne cihê wilo. Wexta we diçû qîzik dixwest, we çer dikir? Roj çûn qîz dixwestin, mesela ew xort û qîz dil diketin hev, Digot em ê herin qîza filan kes qewl û resûlê Xwedê diçûn xwestin. Îca wê çax next hebû, başlik hebû. Mesela çûn ser cila wan digot de kerem bi şekî sê çar camêrê wek çû ewilî birra xwe dikirin. Digot tê hilqez mesela wê çax Hezar bû, 2000 bû başlik peresî de dan. Hilqe ziyar tê jêr çêkî. Alme hebûn. Alme hebûn ev. Tê jêr çêkî û rihela bûkê bû. Tê pênc şeş fîstana çêkî. Sindoq hebûn, sindoq ev bûzdolabî tune bû. Sindoq ji Mêrdînê tanî jêr digot sindoqa bûkê. Ew xişrê xwe dixistiyê û rihala xwe tanî digot tê hilqesî û xelata muxtar hebû tê pênca wereqî tê xelata muxtar deynî û ev. Ê dawetê we çend ro dewam dikir? Bi Xwedê gora hinka siyerwa hinka heya heftakê gor xwe li defê dixistin ji gunda dihatin mesela mercê bû ji li kurkê hebû digot wela îro dawet Naşî dihatin ji xwe diraqisîn û de. Lîstikê we yî berê çi hebû? Lîstik, lîstik diraqisîn. Ew raqisîn ha. Hew. Ana we xara dilîst we. He, lîstik, he, lîstikê berê xar û kab hebûn. Çawa bûn we şer dikir? Kab, kabî heywana belbî zanibî. Îca kaba bi qilopekê lîstin, sîrkê hebû, xwer bi kab lîstin û xar û qirûş hebûn mesela. Sê çar heb mesela wer ser vî xanî wê qirûşê xwe biçen yek du du here sê çarik û îca ev xarê kevir çêdikirin bi xara lîstin û wê go mesela zanbû Hile dixwar, îja wê ça qirûş hebûn. Pênc qirûş hebûn, qirûş û nîvik hebû, 100 pere. Ji xwe re îja ê go yanî wereqak dibir digo hile xwar bi ev. Baş e. Ê civatê we yê berê çawa diçûn? Civatê berê Civatê berê êvarî hemû diçûn cîkî ji xwe re civat digeran. Yexçar, naşî, mesela mala camêrkî diziviyan ji xwe re mesele digo yê got mesele zanbû mesele digo em ê ji xwe re filan kesakî îro em ê mala filan kes em ê herin mesela Bi hemil wê de diciviyan ji xwe li wê îsanî ji wan re çîrok digotin zemanê berê. Berê ya. Yani berê wexta televizyon wan tune bû we çer dikir? Civatê we çawa diçûn? Wala civatê me ara sira çûn malê hevdû ji xwe şebêrk. Şebêrk dikirin û mesele. Di wan şevbêrka çi dikirin? Qala çi dikirin, çawa dikirin, henekê wan? Ma henekê wan, henekê xwe ê go henek dikirin. Ê go behsa seydê ji xwe dikir. Ê go behsa ê go seydvanî bû denî seydvanî hebû kewê wan digo em ê herin ez herim filan kes min îro kew girtiyê. Wê go xefek veda digo îro min rêvî girtiyê. Ê go ê go îro digo min keroşke kuştiyê. Ev civatê wan wilo bû. He. Qerfê we çi hebûn? Qerf. Ma qerf. Kajmer qala qerfa bik, heneka bik. Qerfê me. Rahma Xwedê lê bi. Oskê xelo li cem me hebû. Gavan bû. Gavan bû. Ji zênî hatibû. Îca îca gavan bû dihat. Hat Mercê. Îca seydvanî bû. Digot ez hatim heşa got tajîk şebax di stûyê wî de yê got min got Xwedê ev ê seydvan ya yê Xwedê ev keroşka bernade. Got min anî malê û serê bava wê şevê şîva min kutilk bûn. Got behra xwenî kutilka hemî dawî tajî. Got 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 şev got min got kengî sibe got ez herim seydê. Got ez derketim derî gund bêl got min dî keroşk ji nav deviyê got xirp û reviya got min got şear ji te re. Got tajiyê min te çend gav avêtin Keroş wilo çû û û tacî wilo vegeriya. Wey min got wey te diya min yo ma te ev î wele tu qelp î. Got min darê ji deviyê kir û ez tengalî ketim. Got her got min derbik lê dixist got kutilkê dixwina wî tabî. Got mala xwenî kutilka. Wekî jî Ê wekî di yekî di jî jina wî jina wî kundirik anîbû. Kundirik anîbû bi rok paleyî cem merevkî me. Kele tedî tirşka kundira. Îca wextê got bihavîn tedî paleya nîskayê. Em bî Hesenê Hüseynê rehma Xwedê lê biban oskê dike dibê. Dibê wer wele heqê kundir wer me paleyê. Îca paleya îca rok ji evê germ û û ax dibû wek wek ariyê wilo tirbêrka ariyê û havîn û îca çaro jî bûn. Çaroxî reben û xwas û ev kirasê caw lê bûn berê ev çîk tê îca digo ew tirabêlka axê diket ser çaroxî got eca îca digo finco nizam xiber jina xwe digo min di kundir anî ho ma tu çû te kundir cem Hesenê Huseynê anî ma ew jî rok paleyî bi rok kundir. Wekî din yekî din jî heye. Yekî di saxiya te. Erê wele. Peyvê wey berê derî dibê kurdî dibê dijminê bav û kala nabê dostê lawa. Peyvê wey were herin ê aqlê te de ku dibêjin. Wellahî peyv wilo na. Na welle. Hin Mesela dibê cî dibin kevir de namînê cî. A dibê ciha dibin kevir de hinek tedî bavê wan zarok sêwî dimînin. Piştî ku mezin dibin îca dibê bine dibê ciha dibin keviran namînin mesela de mesele ew wilo. Ê wilo henin tu bi şika te de di mejiyê te de mabe. Walla ê wilo min wilo bihîstiye mesela. Na na ji wilo ew. Dibê galgalek heye soz sozê mêrê berê dibêjin. Însankî ku soz dida qedandin dikirin mesela çûn malê ev çend qurûş ji wan lazim bû digot bi qedrê hesen tê filan tiştî bidî min. Wek niha faîz maîz tune bû. Mesela pera ji wan lazim bû hinek berê ziyar hebûn. Ziyar didan hev. Digo her heya îhtiyaca xwe heya salê mesela wextê go mitbexa wa da. Heya sal got te bêndera xwe hilanî te fêkiyê xwe hilanî tê perê bidî min. Wek niha ne wed ne digo wela mehkê du meha û ew qedrê Hesen dan hev hevdû diqedandin. Erê wela. Çîrok Çîrokê berê Çîroka ber qal kir tu ya kar çat qal. Çîrokê berê ku hebû tu nebû rehmel dê û bavê min û te bû. Ku hebû dibê Ehmed Axayê Mendî Hemed Axa hebûn birê hev bûn li Mendav. Dibê rokê birî wî Ehmed Begê got, got law wele debara me nabû terş û talanê me pir e em ê herin obkê ji xwe re em ê herin cîkî digot em em îhtîyaca xwe em pezê xwe bikerînin. Dibê rabû îca birê wî bi Hemed Begê got bine birê min Hemed Axa. Got tu herî bine ne jina bid xerîba ne jina ji xerîba bî. Bina ê got jina bîne ji xerîb malê te beglik û malê te talan e. Rok de dibê îca mişlisayê gira geriya û sûnd xwarin. Got em ne jina ji xerîba tîn û em ne di xerîb. Dibê Rahme Ehmed Begê konê xwe hilanîşt tenişta konê Hemed Begê û hat quntara çayê Şingalê di hudûdê Pîrkan Axa de hudûdê xwe li wê de konê xwe vekir. Ber wî kon bû. Wê de danî mehkê man rokê du xulamê Pîrkan Axa. Pîrkan Axayê Yezîdî mezinê Nerî got konik mêrika wan di ku ev çi konê mal. Dibê du wezîrê xwe şand guhar bine bê ev çi kesik. Çû îca ba layê Hemed Axayê mendî teyaro hebû. Teyaro ew jî dere seydê ew jî xulamê Pîrkan Axa tên bin kon nerî qîza wî Qîza wî qezalê nerî bin kon dikikin dikikin hûn çi kes dikin ji ku hatinin dibê wele kes birê min çûyî filan derê û em ji filan derê hatin. Vedigerin ba Pîrkan Axa dibê wele axê me Xwedê wilo di bin kon kî qîzik bû û tu zilam zilamê wan nebe. Dibê rok du rok dibê rabû gomê herim. Bine bê ev çi kes in ji ku hatinin. Dibê hatinin min konê bi Hemed Axayê Mendî li wê de sewan ji ku hatinin got wela em ji filan derê ji me ji aliyê mendam hatinin debara me hatin terş û talanê xwe bide bikerîn. Ê got vê de bêrga min e hidûdê min e wê de wê wela hidûdê te yê. Dibê îca layî teyar jî hebû. û Pîrkan Axayê Yezîdî xuhek wî hebû û qîza Hemed Axayê Mendî Xezalê dibê Pîrkan Axa dil ket qîza Hemed Axa û û teyar jî dil ket xuha Pîrkanê Yezîdî dibê rabû wê de rezîl hevdû îca dibê dan hevdû berdêlî. Berdêrî salkê du sala ma dibê çend mitir rokê hatine ji xwe wek nihal mit sewar kir. Sewar kirinin li kuşka hatinin got Xwedê bû wilo dirûma wî Xwedê dibêr wê de rokê dirwa manin Hatinin ji wê der ba Hemed Axayê Mendî hatinin bêmenda ba Hemed Begî. Dibê ji mitirba sewayî de dibê mitirb li her derê digerin. Dibê hûn ji ku tên? Dibê Xwedê em ji filan derê tên. Konê Hemed Axayê dî ê dibê sewala wî dikin. Dibê çawa yî wela birê min e ew ça o dibê birê te yê Xwedê layî teyar pîrkanê Yezîdî qîza xwe dayê yê û teyaro jî xweha wî aniyê û Xwedê dibê ev jî heyê îca dibê wextê ku wilo dibêjê îca bavê Teyaro ji dayê xwe dibê lawo min e em ne tu soz û ne tu qerar e. Wextê em rûniştin miştasa giran me sûnd xwar bi sûnda yeman e. Apê te bi Hemed Begê go ê go jina bîne ji xerîba û bide xerîba malê wan peglike talê talan e. Bine tişkî û em misilman û ew yezîdî ne. Kir nekir Layî bi awî nekir. Dibê awî îca dibê gava ku hatine mitir go wela dirû mulo yî dibê îca bi Hemed Axa dibê rabûyî bi Hemed Begê dibê emrî eşîra xwe kirî û hatinin îca ser konê bi Hemed Begê Ehmed Begê. Wî li wê de bi Xwedê îca li wê de şer kirinin û ew her du bira û her şer kirinin û û hevdu kuştinin û malê xwe talan kirinin û xwe af lem tiştê min hem wilim bîs. Baş çîrokek di jî heye. Çîrokek di. Hemdîn û Şemdîn nizanî xalo. Hemdîn û Şemdîn nav. Na la me ew stiran e. Wele wele. Tu zanî, tu wan zanî abla. Öyle. Ka tu bike me te bistînî. Xwedê zanim tu zanî. Wala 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 ya bu wallahi ew jî însanê berê mine ev mercê wek merca ku hevdû kuştî tune. Mesele ev bavkê mala Ehmed em dibê yanî pismamê hev bû. Îca qetil nav wan çêbûyî bûn dijminê hev. Berê berê kurmancî hebû. Kurmancî bû, hikûmet qels bû û ji her kes radiş tivinga xwe û hev. Nav gund hemû wek mercê ku hevdû kuştiye tune da. Îca mesela însan ki ku qenc bû hemû bi kuştin diçû. Ha. Zemanê berê ku ew her yekî wê yek bikuşta ê dijî gote zerim eyfa wî hîlînim. Ji benda di yek dikuşt. Wedê. Em qismê me mala em bê bavkê mala Evdirhimên û bavkê mala Meto. Mesele pismamê hevin û ca qetil nav wan çêbûyî. Ab abkî me a ser vê a ser vê tehtê Hatin ji em dibê qesra mala Hecîr. Li wê de ketibûn kosikê, li wê de tiving berdanê abkî me a di wê ser wê rizdê qulpand. Rehmelê jê digot Heme Osmanê Hemedê Qaso. Li wê de tiving berdanê kuştin wê de. Du zarokî hebûn xwedê. Û abkî menî di ew jî çû Xwarzî wan hebû nav gund, nexweş bû. Çû em ê serkî binê eyn meha sibhatê bû, roj wilo sar. Ew jî ji wextê ku ji wir ditê dikevin pêşiyê derî ye, ew jî apê me Smaîl bû rehma Xwedê. Ew jî tivingê berdinê dikuştin. Ew jî du zarokî hebûn. Wîca ev zemanê berê wilo bû û zemanê axa bû. Axê Metîna jêr digo mala axê Metîna bû. Etmankî û Mahmûdkî kir? Em Mahmûdkî bû. Em Mahmûdkî bû. Ehmedê Silêman jî li Çalê axê me Etmanya bû. Û ev mala Eliyê Axê jî ê Mahmûdkîya li Metîna bûn. Ha qesrê wan hîn li wir in. Qesrê wan xerab bene. Îca ev gundê Omeriya hemil eşîr mesela herekî axa kên nerî. Axê bigotan çi zide hikûmet tune bû devê axa nerî. Erê. Çîrok te got nema. Tu ji ber strankê karî bêjî. Ma strana çi bêjî? Ne ya vallahi stran. Ez ê yek sivik bêjim a dila. Ez ê yek ah dila ji ter. Erê xerabo, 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 tu xerabî. Tu bi gotin û bi gargala tu çênabî, tu bi kaxet û nivistê şêx û mela tu pak nabî. Û tu şêxikî mikelim bî, tu axakî Omerya bî. Îtîqab û bawerîka dilkê min bi te nabê, lo lo xerabo, ay lo xerabo tu xerabê xelkê. Wila wez û xerabê dilal binya mala ser xanî kal li qozî biral hev rûniştin. Û menê gil û galnîkê xwe bi hev dikirin, me ji bîr kirin. Min dî mirîkê gor mezela ji qebrê xwe rabû li mil û xerabê min dilê min poniştin. Wawikê derê çema kundê ji kêra min û xerabê dilê min qelistin. Kuro lawiko min dî çapilîk ji ezmanê jorî berdan ser vî dilî ez dikuştêm. Kuro lawiko dîno wila ez te rast bûm tu mir xayîn bû bi awirê çava bi şaretê desta lolo xerabo ay xerabo tu xerabî Ay xerabo xerabo xerabê xelkê lo. Saet xweş. Yek din? Yek din. Ya tu nemam ma bela hemşeriyê min bê yekê ji te re bêjim. Hemşeriyê Wala tu çi zanî? Kabîş. Ma wala ji bîra min çûne. Ê ka heya bê bîra te ji mer qala meseleyê xwe yê eskeriyê bi tu hemşeriyê te û. Hemşeriyê min eskerî eskerî em çûn eskeriyê Ewilî ez çûm Enqera Temesût. Li wê de eceme bîrlî me li wê de kir. Eskeriya wê çaxê çend sal? Du sal me kir. Du sala me kir. Piştî goyîcam çûn eskeriyê kele bû ma Qasimê bû, sar bû, berf bû. Îcam çûn Enqera Temesût hebû wilo. Îca tenkçî hebûn, topçî hebûn. Niha sinifê min jêr digot zirxlî siwariya ser hewan topî bû. Yüzaltîlik hewan top. Û hemşeriyê min ser tenkçî bû. Û wilo de wê ecemê bîrlî me li wê de qedan. Dûrî got îca em daxitimîn bûn, em dan Stenbûl Xadimkoy. Wê de keşîf tabûrî. Bêlûka me çar tabûr bûn. Birincî bêlûk, ikincî bêlûk, üçüncî û qerege bû. Çar bêlûkê me. Wala em çûn wê de mehekê du meha ez û vî hemşeriyê xwe Mihemed Elî em taniş bîş bûn. Tişkulan tişkû de yî, tişkû yî, min got ji mercê min, mercê û Wî jî got ez xirbê qeblo mim, ez filan derê mim, ala em bûn hemşeriyê hev û serê baba û û ji wê çax heyê niha Xwedê em niha sê çar hemşeriyê me henin, birincî ew mayî û ê di Xwedê niha du hemşeriyê me henin xiznê bi Xwedê heram bi û em wek du bira ji wê çax heyê niha man. Û em tên cem hem dirû tên û serê bava avayî nerî maşallah ser qesrê yî û ez jî li ser kursiyê min û em li hev nerin. Ya we meselê we çênebûn tu eskerî wilo tişkî daqilê we mabin tune. Eskeriyê hem meselê rokê Goreva min î tebaxçî û ez derî em çûn mitfaxê. Me pîvaz xwarin marin çê dikirin. Û serê min te ja ev park hebûn. Parkê esker hebûn bêrîkê wan. Serê bava me xwarina xwe timan kir hinek gezerê hebûn gezerê ji evê zer wilo xweşik min xist bêrîka parkê xwe min got wela ez ê ji hemşeriyê xwe Hemed Elî re bibim. Û serê mûte ez hatim sibê goştime. Yüzbaşiyê me yan yüzbaşî hebû. Tim got oğlum van bêrîkê xwe bela neqeben tişta nexnê bela wilo şayîk hewilo ez jî rabû îçtima rêz esker ser rêzik du du ser ber me çû hat parkê min nerî got bêrîkê min nepiqînin. Min got bu nedir oğlum min kaç defa size söyledim cebiniz kaba olmasın. Destê xwe xist bêrî em nerî got tize gezerin. Ho got oğlum ser tewşan misin ne misin ya? Gola min ji hemşeriyê xwe min ji Hemedayî yanî kî Hemedayî got kuma te te çima ez pê xistim ya ela Îca du şiqam jî li min xistin got bî daha erqedaşin heqini yê me yên. Ewla ev mesela me û Wekî di? Wekî di. Û çûn Elî Oqulu? Eh. Elî Oqulu we çi dikir? Me Elî Oqulî em çûn Elî gel û Cemîl li pazare gîtî û Elî gît gel û ev û ders dan me û Xwedê ev bû siye meha em di Elî Oqulê diman û Xwedê a wilo yazî û me hebkî yazî dikir û ca em çûn atêşê jî. Ez ser hewan topî bûm yüzaltîlik û Hemed Elî jî tenkçî bû xwedê. Em çûn aliyê Qeredeniz car artêşê û em wê de tim. Birincî bêlûka me birincî dere ji aliyê artêşê de em yanî wilo em başalî bûn xwedî. Hele. Li gundê we cê ziyaretê heye? Ziyareta we heye? Ziyarete. Siye ziyaretê me ne. Va yek ziyareta Tara Jêr û ziyareta Tara Jor û ziyareta Tara Mala Hecî Jêr. Ê çin wa ziyaret ji bo çi ziyaret in? Mezel in yoksa? Mezel in. Çi wan heye? Heya. Şêxek Şêx ev koz mala mela kozikek wan heye tedî bavkê wan û caxa wan dibe mala Evdilisit. Ev cihê wan başqe ye. El wê de ye û ziyareta Tara Jor ew ewilo yê miriyê xwe dixinê. Terê her tarkê û ziyareta mala Hecî jî ew jî miriyê xwe dixistin nav ziyareta xwe. Yanî siye ziyaret tine. Ev kozikek ava şêx heye dibê kozika şêx ne ew zemana dibê şehîd bû. Cê kanî cê seyranê heye ji gundê we? Elo ciyar lê rûnê ji xwe pîknîkê bike heye? Ê. Cê pîknîk miknîkê li gundê we heye? Cê piknîk piknîk wala piknîk tuna ma tuna piknîk hane. Ew ew berê Diçûn ber piyê Welî digot piyê Welî pîrek 15 Nîsanê te dî ji bo dua baranê baran nedihat. Îca pîreka herekê sênîk birxul û çê hêk qelan di datanî dibinin ber piyê ber bîsî bîsî sênî çi û milet jî dihat ji xwe ji camiyê derdiketin herekê ser sênîkê xwarin dixwarin dua ji xwe dikin ya Rabbî tu baranê bînî ji me re û ew dua baranê dixwendin. Baş e. Stran hat bîra te? Heya bo. Stran hat bîra te? Stran stran. Stran. Dengbêja te. Hat bîra te? Me jê bêj.